Gel denge Kurdistan'ı. Jnave nanuçan radyo denge gelden başkodarın heceyru 29 May 2025 çarşamba Brüksel'e saat 8 la medede. Emin uçağın serisi ve peşkeş bikin demde mazadiya reberapoya. Nöbet azadiye haftaya 697 koma kele devir gird. Bidaxwaz azadiya Rêberapol bajarê Fransa Strasbourgê nöbet azadiya ji sala 2012 ve devam dike. Nöbet di haftaya 697 de devam dike. Vê hefteyê komekê welat Parêzên ji bajarê Almanê kêlê nöbet devir girtin. Endamên koma kêlê Şeyh Muz Afrin, Rojin Xalil, Bediya Şimşek û Meryem Hüseyin di nöbeta heftaya 697 de cih dikirin. Endamê koma nöbetê diyar kirin ku ji bo azadiya Rêberapol Çareseriya Demokratîk a Pirsgirêka Kurd ew ê têkoşîna xwe berdewam bike. Endamên komê ji bo meşa wê di heştê mijdarê de li bajarê Kölnê were li darxistin banga beşdariyê xurt kirin. Filozofa feminist anavdar Eva Kitay bi peyameke pişkiri da banga işti ucuvaka demokratik li qadanav neteviyde pişkiriya ji bu banga Rêberapoya işti ucuvaka demokratik mezindi be. Filozofa feminist Eva Feder Kitay bi peyameke niviski pişkiriya xwe ji bu banga Rêberapoya 27 Sibateş gerekir. Peyama ji Dem Partiye Rehatî şandîn wiha ye. Banga Rêberê Kurt Abdullah Öcalan a 27 Sibata 2025 nîşane aştiyane ya hürmet ali hember Rumeta Mruvane. Ev bank de heman demede xwesteka gelê Kurd azman û çanda xwe birengeke azad bikarbîne. Armanca vê banga aştî û civaka demokratîk xurtkirina hêviya aştî û demokrasiyê. Li cîhana me ku ji demokrasiyê dûr dikeve û şer û pevçûn lê zêde dibin, bi rastî jî pêdiviya me bi hewdanên wiha heye. Ez jî bi temamî piştgiriyê didim vê sekne. Eva Feder Kitayê feministek etik liqadên teoriya adalete û felsefe astengdariyê yek jî kesin pêşenge. Saziya malbatên şîdan li Şengalê ji bo bîrana şîdên meha îlon û cotmehê merasimek mezin darxistin. Bîranên li goristana şîd Dilgeş û Şîdber xwedan a li çayê Şengalê pêkat. Di bîranê de 15 şervanên di dem û deverên cuda de şîr bûne hatin bîranên. Pêkateyên civaka Êzî û Ereb pêşdarî merasimê bû. Piştî rêzgirtînê mum hatin vêxistin axaftina din kirin. Rêber Feqîr li ser navê fermandariya YPJ û yê jê Şaxivî Berfê Elyas jî li ser navê Saziya malbatên şehîdan û Şengalê axivî pişta xaftinan bir nîşandana sînevîzyonek li ser jiyana şehîdan dewam kir. Başna xwe li hemberî wan şehîdên heftî çar fermana dijimînin. Em ê bibin mertal ji bê civakê re em ê soz wan têk bînin. الشخص برهت 15 شهيد تبقر آزادي شهيد خطأ آزادي بغيرت هما بيرتينم وزبجنا كل فرمان شهيدا حميدة تغنينم أم سوز الدنوان شهيدا حتى مساغن أم البي خيالي وان شهيدا من أم البي سوزا شهيد خبر. Endama Koordinasyona Kongrestar Hevi Süleyman Koça davikir endama Koordinasyona Kongrestar Afrin Şehba Hevi Süleyman jiber nexweşiya pêncê şêrê li bajara Qamiş û jiyana xwe ji destan. Hevi Süleyman ji bajarê Mabata yê Afrînê û 62 salî ye. Yek ji mamosteya yek destpêkê ku perwerde bi zimanê Kurdî li Helebê daye û damizrînerê Sêzekê bû. Di heman demede yek jî damizrînera Mêsa Jinan û Sûriyeyê û endama Koordinasyona Kongrestar bû. Hevî Silêman bi salên dirêj di nava têkoşîna ji bo gelê Kurd û jinan de kar kir. Di berxwedana Şêx Mexsûd û Eşrefiyê de roleke pêşeng lîstiye. Di demên borî de cuda
çuye cemre berapo jê perwerde dîtî bû. Di vê dawiyê de bi nexweşiya pêncîşêrê ket û li bajarê Qamişloyê koçê dawî kir. Konferansa Komînan a Kantona Cizrê bi encamnameyeke bidawî bû. Rêveberiya Xwesera Kantona Cizrê konferanseke mîna komînên kantonê li dar xist. Konferans piştî axaftin û nirxandinên dirêj bi ragihandina encamnameyê bidawî bû. Çend xalên ku di encamnameyê de derketine pêş wihane. Peydakirina cihên guncav ji bo karên komînan. Komîn bingeha esasî ya Rêveberiya Xweser divê saziyên Rêveberiyê rêzê ji kar û xebatên komînan re bigire. Piştgiriya komînan bêkirin û diriya komîteyên aborî de projeyên kooperatîfan bên pêşxistin. Divê li ser bicihkirina karmendan di Rêveberiya Xweser de erêkirina komînê hebe. Divê tevayê saziyên rêzê ji biryarên komînê re bigire. Eger biryar li gorî hevpeymana civakî bin ji tevayê karmandên Rêveberiya Xweser tê xwestin ku beşdarî xebatên komîteyên komînan bibe. Pêwîst e ji bo endamên komînan re dewreyên perwerdeyê bên vekirin. Pergala Rêveberiya Xweser bikeve nava müfredata xwandina dibistanên herêmê. Li gorî agahiyan dê di meha mijdarê de li kantonên Firat, Dêrazor, Tebqa, Reqeyê ji konferansên komînan bê li darxistin. Di dawiya mijdarê yan jî destpêka kanûnê de li ser asta Bakuruşatê Sûriyê konferansa komînan werê li darxistin. Li Dêrsimê rojnamevanê ku tundiya polîsan qeydgir hate bin çavkirin û çêgehanên rojnameya Patika Hıdır Yıldız Demakul li Dêrsimê nûçeyekî doşopand hate bin çavkirin. Yıldız Demakul li pîrozbahiyên cejna Komara ya li bajarê tundiya polîsan ya li dijî ciwanan dikşan hate bin çavkirin. Çavdêrên bûyerê gotin ku dîmenên ku Yıldız kişandiye bi zorê hatiye jêbirin ku Yıldız jî girtin û birin müdüriyeta polîsan a Dêrsimê. Rojnamevan Hıdır Yıldız hîna li müdüriyeta polîsan tê girtin. Cezayê girtîgehê li parlamenterê berê ya Partiya Partî Hudakaya hatbirin. Parêzêra siyasetmedar Hudakaya Zilan Leventoğlu li ser hesaba xwe ya X'ê derbarê biryarê dadgehê de avagahî dan. Müvekkila min di sala 2022 de kurêvê Cihan Ebrarî ku bê mav hatiye girtin û paşê ji hemû sûcan bê suç hatiye berdan di girtika Çanakkale'de ziyaret kiriye. Piştî mehan bi hinceta di dema ji saziyê derket telefonek di çantê müvekkila min de hatiye dîtin de dost hate vekirin. Di pêvajoya darizandinê de her çenme hemû hürgülî bi delîlên herî berbiçav dubare pêşkeş kirin jî salek û 5 me di navbera salek û 5 sal de cezayê girtîgehê müvekkilê min hate birin. Ev biryar tola siyasiye em vê biryarê qebûl nakin. Hudakaya jî di hesabê xwe ya X'ê de bigotina di 10 rojan de divê ez xwe teslîm bikim bersiva biryarê da. Parêzvanên niştimanî hevdana hêzên Şamê ya ketina Swêdayê têk bir. Fermandarî hêzên parêzvanên niştimanî yên Swêdayê têkildarî êrişên rejima Şamê daxuyaniyek da. Di daxuyanê de wiha gotin. Yekîniyên çekdar yên girêdayî desthilatdariya Şamê du êvarî xwestin bikevin bajarê Swêdayê. Lê parêzvanên me bersiva komê çekdar û êrişê wan vala derxistin. Fermandarî hêzên Durziyan got ku komek edin ya girêdayî Şamê hemwextî êrişî noxteyeke leşkeriya li herêmê kir û ev agahî Lê hêzên me bersiva êrişê û ev êrîş jî şikandin. Fermandarî diyar kir ku di encama van êrişan de wendahiyên canî çênebûne û rewşa li qadê arame dibin kontrola wan de ye. Her wiha li Şamê ji êrişê çekdarî de welatiyek hat qetilkirin. Navên de çavdêriya mafê mirovan a Sûriyê Sorê da zanin ku li navçeya
Laniye ya Şamê du çekdarê nenaz gule li welatiyeke ji mezheba Şîyeyê ku bi xwe bavê du zarokan e barandin û ev welatê hate qetilkirin. Sohrê diyar kir ku ji destpêka 2025 ve 1321 kes hatine kuştin ji wan 1059 zilamın çil jinin û 22 zarokin. Ji alêdin ve jî şevêdin li Swêdayê êrişî otobüsa rêwiyan hatiye kirin du kes hatin qetilkirin û gelek kes jî birîndar bûn. Birîndar tavilê ji bu dermankirin rakirin nexweşxaneyê. Bünyamin Netanyahu fermanda êrişê ku havayî yên bi dijwar li dijî şêrda Gazayê pêk bîne. İsraîl diyar kir ku Hamas di radestkirina cenazeyên girtiyan de ne ciddiye da ku di qonaxa yekê ya Agerbestê de bimîne û negîje qonaxa duyemîn ya bêçekkirine. Li hemberî wê Hamasê diyar kir ku ji ber binpêkirinin İsraîlê proseya radeskirina cenazeya rehîneyeke rawastandin. Hamasê jî îdayên İsraîlê red kir û diyar kir ku ji ber şerê leşkerî wêraniya li şerêda Gazayê û qedexeya derbaskirina amûrên nûjen ên lêgerîne bûne sedema derengmayîna derxistina cenazeya. Berê gotan ji me nûçeyên serîspê pêşkêş kirin ana xatirê wê te baş.